Şu anda Balukali kampındayız. Burada da yaklaşık 400-500 bin civarında Arakanlı mülteci bulunmakta. Oldukça büyük bir kamp. Şu anda bir tane çadırın içini çekmekteyim. Küçücük, daracık bir mekan. Onun 9 şey, ailesinde 9 9 kişi varmış. 11 জন আছে, 9 জন দুজন দুজন মেরে ফেলেছে। Bir kişi var, iki kişi öldürüldü. হ্যাঁ, Kendi ailesinden yani. evet, kendi ailesinden. Sonra Efendim, 9 edik- kişi edik পিছন দিয়ে geldi. Şey, bir naf, nehir var. Orada kalıyorlar. Sadece o gelebildi yani. Girebildi buraya. Arakan'dan buraya sadece kendisi gelebilmiş 9 kişiden. 9 kişiden. Sadece o girebildi. Diğerler girebilmek için Bekliyorlar. Her bir kişi için 2000 taka gerekiyor. 2000 taka. Kime vermesi gerekiyor parayı? কাকে কাকে টাকা দিতে হয়? ওই যে নদী পার হওয়ার জন্য নৌকার মাঝিকে। হ্যাঁ সেই Kayıkçılar falan mı? সেই gemici Gemi, tamam sandal kayık sahipleri olanlar. Bismillahirrahmanirrahim. Em ji sînorê Arakanê ji Bangladeşê silav û hurmetê xwe ji temamê Tirkî û ji temamê alema İslamê re dişînin. Em do ji Amedê ji Diyarbekirê bi navê Vakfa Yetîman û bi alîkariya we em derketin û em hatin cem van mazlûm û perîşana ji bo em alîkarî û piştevaniyê ji wan re bikin. Em hatin li gor agahiyê me sendin li Bangladeşê ana 18 heb kamp hatî saz kirin. Di van kampa de dora 2 milyon mazlûm û mustezafê Arakanê, Müslümanê Arakanê li van kampa civîn bûne. Li gor dîsa agahiyê me girtin di nav van 2 milyon mülteciya de dora 500,000 gede hene û li gor dora 100,000 heb yetîm û sêwî hene. Em do çûn kampekî a en mezin ku tê de 500,000 mültecî civîn bûne. Di vê kampê de me do hinek qutî û qolyê xwarinê ê xidayê me bela kir. Ana jî em li kampekî dinênin, ew kamp jî gelek mezin e, dora 400,000 500,000 insan ê Arakanê li vir civîn bûne û me îro jî ji bo van însana hinek bettaniye bela kir. İnşallah van rojiyê pêşiyê de jî em ê hinek kampê dinê ziyaret bikin û di van kampa de jî hinek em ê xwarinê germ em ê bela bikin, hinek qurbanê aqiqe em ê bela bikin, qurbanê adaxê em ê nezrê em ê bela bikin û ji xeyrî wê jî inşallah em ê hinek faaliyetê di heqê sihet û sağlığa wan de em ê bicî bînin. Ji xeyrî wê em ê inşallah hinek bîrê ku îhtiyaciya wan bi avê heye em ê van bîra vekin û em ê dîsa ziyaretiya xwe li ser medresa bînin jî. Ew medresê ku li wir mazlûmên Arakanê gelê Arakanê li vir dersê dibînin, xebatê dibînin û hinek xoce û seyda ji wan re dînê İslamê û Qur'anê wan hîn dikin, wan dialimînin ku evan însana ji dînê xwe û ji baweriya xwe dûr nekevin. Lewra dîsa do li gor agahiyê me girtin, misyonerê Xristiyan li vir tên bi hinek waadê maddî xwazin ku wan ji dînê wan biqetînin û wan bikin Xristiyan. Ajber vî hawayî lazim e ku ummeta İslamê. Xwedî li van însanê mezlûm derkeve, lewra van mezlûma dibin wehşet û dibin qetlîama çeteyên Budîstê rahîb tenin ê Arakanê ê Myanmarê û gelek hatine kuştin, ê ku xelas bûne jî ana li vir di nav vê tengasiyê de, di nav bêkesiyê de, di nav gelek siqintiyê de ne. Ji ber vî hawayî lazim e ku ummeta Îslamê hem maddî û hem manevî xwedî li van mezlûma derkevin, li van perîşana derkevin yan na evan mezlûm û bêkesa bêxwedî bimînin û vana eger ji bêkesî dîn degiş bikin, baweriya xwe wenda bikin, ev ya li ser ummeta Îslamê webalekî gelek mezin e. Ji xeyrî wê jî zaten îxtiyaciya wan, hewceyiya wan bi gelek tiştê maddî heye ku ummeta Îslamê lazim e ku ji bo vana jî xwedî li wan derkevin. Înşallah bi van gaziyê me, bi van bangê me û bi gor bangê gelek Müslümana ummeta Îslamê xwedî li van bêkesa derkeve ku evan bêkes û mezlûma hinkî hewceyiyê wan ê maddî û manevî bên cî temam bibin. Ama em umûd dikin ku van Müslümana, van mezlûma rokî ji vê duruma multecîtiyê derkevin û herin erdê xwe, herin wetanê xwe û li wetanê xwe heyata xwe berdewam bikin. Înşallah wan roja were em vêya bawer in. Hey, volunteer boy. Hey, volunteer. কম্বল লয় নে কম্বল লয় নে নহয় আলাদা করেন ওরা কাটো না, ওটা কাটো না, কাটো না, থাকুক থাকুক। ভালো করে দেন। Evet, Arakanlı mültecileri ziyaretimiz devam ediyor. Şu anda Bangladeş Arakan sınırında bulunmaktayız. Arka tarafta görmüş olduğunuz görüntü Arakan'a ait olan topraklar. Buraya gelişimiz hiç de öyle sanıldığı gibi kolay olmadı. Arakanlı mültecilerin yaşadığı dramı, acıları anlayabilme açısından bu hakikaten önemli bir unsur. Zira bizler buraya, bu sınıra yakın olan şehir Cox's Bazar'dan gelene kadar biz hem minibüsler, hem tekneler, hem diğer yerel bazı unsurları kullanmak suretiyle bir kısmı da yürümek suretiyle tamamlayıp buraya kadar gelebildik ki bin bir zorlukla gelebilmiş durumdayız. Dolayısıyla Arakanlı mültecilerin buradan, yani Arakan sınırından Bangladeş'e geçebilmeleri hakikaten hiç de kolay olmuyor. Az önce konuşmuş olduğumuz bir tane Arakanlı bu sınırın hemen öte tarafında Bangladeş içerisinde şundan bahsetti bizlere. Kendisi şu an Bangladeş'e geçmiş durumda ama şu an arkada görmüş olduğunuz Arakan tarafında eşi ve 8 çocuğu mahsur bulunmaktadır. Çocuklarını ve eşini getirebilmesi için yine şu arkada görmüş olduğunuz teknelerle ancak getirebilme imkanına sahip. Lakin bunlarla getirebilmesi de parayla gerçekleşmekte, ücretle gerçekleşmekte ve şu an o parayı, o ücreti elde edemediği için 2 gün sonra doğum yapacak olan eşini ve 8 çocuğunu işte şu arkadaki Arakan sınırından Bangladeş tarafına getiremediğini ifade etmektedir. Acıları, dramları hakikaten çok büyük. Bizler de o acılarını, o dramlarını sizlerle inşallah paylaşmaya devam edeceğiz. Bahsetmiş olduğumuz bu Arakanlı Hafiz Mustafiz adında bir tane alim, bir müderris aslında ve ondan düşüncelerini, duygularını sorduğumuz zaman İslam ümmetinin kendilerine sahip çıkması, ses vermesi gerektiğine dair o da düşüncesini, isteğini dile getirdi. Umarız İslam ümmeti bu sese kulak verir ve başta o olmak üzere tüm Arakanlı mültecilerin, tüm Arakanlı mazlumların hamisi olmak için çaba sarf eder.